Rojeva Mexmûrê. Ji bernameya Rojeva Mexmûrê dem baş guhdarvanên hêja. Di vê xeleka bernameya xwe de em li gel çalakvanên çalakiya nobetê ya li Wargeha Şehîd Rustem Cûdî ya Mexmûrê ne. Wek tê zanîn ev zêdeyê neh heyvan in gelê Mexmûrê li dijî tecrîda ser Rêber Apo di çalakiya nobetê de ne. Em ê di vê xeleka bernameya xwe de bi mêvanên xwe re tecrîda girankirî ya li ser Rêber Apo bi berfirehî binirxînin û taybet jî em ê bal bikişin li ser çalakiyên ku ji bo şikandina tecrîdê hatine destpêkirin. Mêvanên me yê vê bernameyê jî çalakvanên çalakiya nobetê Mamoste Hisên Kara û Mamoste Zekî Kaçan li gel me ne. Hûn bi xêr hatin. Spas. Spas dikim. Bila em ji Mamoste Hisên dest pê bikin. Mamoste ji 25 Adara 2021 ve tecrîd û îzolasyoneke girankirî li ser Rêber Apo tê meşandin û agahî ji Rêber Apo nayê standin. Hûn wek çalakvanekê vê tecrîdê çawa dinirxînin? Destpêkê em hemû guhdarvanên radyo silav dikîn û giştî çalakîn ji bo Rêber Apo, ji bo fizîkî azadiya Rêber Apo hatîn çêkirin. Hem li Kurdistanê hem dervê Kurdistanê em hemûyan silav dikîn. Taybet Li berxwedana zîndanan, çalakîn zîndanan hatîn destpêkirin û berxwedana taybet zap e hevalên gerîla li herêmên medya hîn taybet pêşkêşiya bi berxwedanê dikin. Em ji dilê can silav dikin. Ne tabî eve çi demek dirêj e, sê sal in. Rêbertiya me yanî giştîş hemû dayînistandin derve qut e. Ne parêzerî nû dikarin biçin bibînin, ne malbata we dikare biçin bibînin. Û yanî mafên Rêber Apo taybet ên girtiyek çawa in hemû yanî hatîn ji dest derêxistin. Tecrîdek rastîş, tecrîdek nimîna we di cîhanê de neyê hebitîş pir kêm li ser Rêber Apo tê meşandin. Ew e heqîqet ke. Na tabî Rêber Apo rêberî gelî Kurd e. Giştî ji alî yanî piraniya Kurdan ve Rêber Apo wek yanî rêberî xwe dibînit. Ev hem bijoş ew dîş Kurdan derbaz bûye ev tiştî. Derbozî mirov dikoritin bêjitin navnetewî bîya. Yanî ji Latîn Amerîka bigire heta Afrîka heta Ewropa, Asya hemû hemû bêje Rojhilata Navîn giştî hemû hemû bêje li hemî cîhane em dibînîn însanî demokrat, akademîsyen, dost, dîn gelê Kurd yanî derheqê Rêbertî de fikr û felsefo rêbertî de, paradîgmaya rêbertî de sempatîk heye. Ev êş heqîqet ke. Gelên bindest taybet kesîn civokîn dixwazin jiyanek wekhev Derbaz bikin yanî girêdanîn wan ji bo fikro Rêber Apo, ji bo felsefo Rêber Apo, ji bo paradîgmaya Rêber Apo ji xwe re hîvî dibînin. Xelasiya xwe dibînin, azadiya xwe tê de dibînin. Yanî jiyanek rûmet tê de dibînin. Ê tabî niha komployge, komployge navnetewî Rêber Apo hat dîl girtin. Yanî emelî nonî qirêj hevî di vê komployê de. Dixwestin yanî Rêber Apo bi kesayeta Rêber Apo, şexsî Rêber Apo de hereketa azadiyê tasfiye bikin. Miletê Kurd yanî nehêlin ew ji wek netewên dîtirgê bibin xwedî maf. Nedenî xwe yek jê ev bûyî nedenî xwe î diwîş. Teslîmgirtin û dîlgirtin û Rêber Apo di heman demê de dîlgirtin û hereket û azadî civaka Kurd dibe. Gotin em ê yanî bi Rêber Apo em ê giştî ve hereketê teslîm biagirîn. Niyet wan ev e. A eger ev e pêk neytîş yanî eger berxwedanek çêbibitin navberan gelon de krîz, kaosek mezin dê çêbitin. Qetlîamên pir mezin, şerên pir mezin navbera gelon de taybet gelê Kurd û gelê Tirk de ev tiştê wê pêş bikevitin. Dîsa ev ê ji fetisandin û hereket û azadî, hereket û Rêber Apo dayî destpêkirin vê. Tabi gelî neden dînî tirkî hene feqet mirov taybet li van xolone de nedenî xwe yî esasî dilgirtin û Rêber Apo. Rêber Apo di ve esaretê de navbera çar dîwaran de berxwedanek pir mezin peyda kir. Ev pîlan projeyên hêzên hegemon taybet în serkêşiya we Amerîkaya, Îngiltereya, Îsraîla, Almanyaya û gelek dewletên dîtir gehîn ev e tespît kir zonî. Bi berxwedana xwe tekoşîna xwe yanî Rêber Apo ev pîlanên qirêj vole derê. Serneketin. Hêzên komploger ser neketin. Ji ber wê çendê yanî ev em bêjin her tim em bêjin yanî ev tecrîd ew diye berdewama komploya. Dema dîtin ser neketin çi kirin bi jorê gotin got tamamîla pêwîst e em yanî Rêber Apo ji vi civokê ji vi hereketê qut bikin. Bihêlîn tenê. Tecrîtek peyda bikî têkilî ji derve re çênebitin. Ev yanî belavbûn û paradîgmaya Rêber Apo ya li cîhanê em asteng bikî. Ji xwe re xeterî dîtin, dibînin yanî li hemberî pergala wan alternatîf pergala peyda dikin modernîteya demokratîk e. Bi hiş xwe re xeterî dibînin. Modernîteya kapîtalîst hêzên hegemoniyê ku serkêşiya we dewletên me behs kiriye Amerîka, Îngiltere, Îsraîl, Almanya, dewletên ewdî în Ewropa dewletên di vê komployê de cihê xwe girtîn serkêşiya serkêşiya modernîteya kapîtalîst evane dikin. Yanî grûbeke cîhanê de bi dagirkerî, bi krîz, kaosonî filonî behvan berjewendiyên xwe xwe jiyan dikin û desthilatdariya cîhanê xistîn destê xwe de. Rêber Apo bi poroznameyên xwe ev maskey pergola heyî maskey wan rakir, aşkere bû. Oşkire bûn. Dema oşkire bûn ê artık herkes zonî ji bo çendê yanî li rêbazên cuda geron welhasil ji bo ser Rêber Apo ev tecrîda girankirî niha dimeşînin. Yanî dewlet û Tirkon yanî ew e destî we de ye gardiyan e ew pêk têne. Esas ev tecrîda ew dî em dikîn behs. Ya mutlaq girankirî ji hêzên desthilatdar ve yanî ji alî pergala ve tê meşhûr. Belê em gelek spas dikin mamoste Zeki, mamoste Hesen jî wisa bi berfirehî nirxand. Wek tê zanîn Rêber Apo girîngiyeke mezin dide jinan û bi salan e ji bo azadiya jinan têkoşînekî bê hempa dide meşandin. Li gor we tecrîda heyî bandorek çawa li ser jinan daye çêkirin û wek jin hûn vê tecrîdê çawa dibînin? Destpêkê spasiya radyoyê dikin ji bo ku Yani bi vê sayê em dikarin hest û selamê xwe ji bo hevalên ku niha berxwedanekê pir mezin li zindanan dide meşandin ji bo wan bişînin û heman demê de li herêmên parastina medya xwe de wan û sekvanên ku li wê derê rastî yani bi hemû hêza xwe ve li beramberê ev teknîka heyî şêrekê mezin didin meşandin em silavê xwe ji wan re dişînin. Mamosta jî gelek tişt da diyarkirin em bêjin tecrîda li ser rêbertiya me tecrîdekê ne tenê em bêjin di kesayeta rêbertî de di kesayeta rêbertî de hemû gelê Kurd esas digire û kesên ku niha ji bo azadiyê li hemû aliyê cîhanê em bêjin tekoşîn dike em bêjin tecrîd li ser giştî ye. Ji bo wê jî wek jineke em bêjin ji ber rastî serokatî yanî peyvekê pir xweş dîne ziman dibêje ez wek ez xwe wek karkerekê em bêjin ji bo têkoşîna azadiya jinê dibînim. Ji bo wê jî hemû hewldanê min ji bo azadkirin û têkoşîna jinê ji ber ku rêbertî azadbûna civakê azadbûna jinê ve girêdan. Niha em bêjin civaka ku ji aliyê kapîtalîzmê ve em bêjin hatî parçekirin, em bêjin ew qasî em bêjin li rastiya civakê hatî lêyisandin serokatî tenê bi vî şeklî gengaz dibîne ku bêjit ez yanî wê civak azad bibe. Niha nîva civakê eger em bigirin dest nîvê jin e nîvê zilam e. Û ev civak ji nîva wê eger bê tune hesabkirin ew civakê tu car tam nabe. Bi temamkirina her du aliyan û bi em bêjin esareta ku em bêjin li ser jinê kolekirina wê bigire û heman demê de mesela wî şeklê em bêjin yanî zilam jî ne azad e. Û eger zilam jî ne azad be, jin jî ne azad be, ev tê wateya ku civak bi vî şeklî nikare berdewam bike. Her sedsaleke em bêjin ew proje û planên ku tê danîn em bêjin bi demê re eger ne ji bo civakê be tê tunekirin. Em niha di vê sedsalê de dibînin ev kapîtalîzma ku heyî ji em bêjin civaka heyî re nabe bersiv. Ji bo wê jî yanî alternatîfa wê herî mezin em bêjin serokatî daye diyarkirin. Em bêjin di Paradîgmaya netewa demokratîk de bi taybet em bêjin xeta azadiya jinê esasgirtin û civakê bi vî şeklî dayîna em bêjin guherandin rastî ne xercî her kesekê ye. Ji bo wê jî yanî wek jin em aslında minetdar in ku ji ber yanî bi sedan sal e ku em bêjin koletiyê ku li ser jinê hatiye ferzkirin carê yekem e em bêjin rêbertiyekê ku di yanî em bêjin Ji jinê em bêje azadiya jinê dest pê bike û bigihîne astekê ku di roja me îro de ev şoreş wek şoreşa jinê bêt nirxandin yanî tiştekî yani bêjin muhteşem e rastî. Ji ber ku jin niha li her alanê em bêjin li her cî xwedî maf e, xwedî îrade ye, xwe dikare xwe biparêze em bêjin birîmê xwe yên em bêjin xwe parastinê didin avakirin li her aliyê cîhanê niha em bêjin bi îdeolojiya rêbertî li her cî tevger tê meşandin û niha mesela em bêjin jinê ku ji bo azadiya em bêjin rêbertî em bêjin di nava çalakiyan de aslında ji azadiya fîzîkiya rêbertî zêdetir di wan çalakiyan de em bêjin Her çalakiyekî vedigerîne em bêjin li îrada xwe xwedî derketin, em bêjin di alî em bêjin xwe rêxistinkirinê de heman demê de dibe hêz. Yanî di her çalakiyê ku ji bo rêbertî de tê meşandin de jin xwe nû dike. Ji bo wê jî yanî aslında xebata ku niha tê meşandin ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo yanî ne têrker e. Wek jin divê em Ji her kesî zêdetir bikarin lê xwedî derbikirin. Ji ber ku eger di saya rêbertî de neba niha Xwedê dizane yanî wek jina jinekî kurd wek em bêjin giştî jinan em ê di çi astê de ba yanî rastî nayê zanîn mirov yanî naxwaze bifikire jî ji ber ku astekî ew qasî wê pir xirab de be. Ji bo wê jî yanî Li her alanê divê herî zêdetir jin lê xwedî derbikeve, jin û ciwan. Ji ber ku ev şoreşê bi ciwanan dest pê kiriye, bi jinê dest pê kiriye, divê bi wî şeklê jî bide berdewamkirin. Belê em spas dikin. Mamoste Hesen di van rojên dawî de hat zanîn ku şeş heyvên din qedexeya hevdîtinê li ser Rêber Apo hatiye birîn. Gelo li gor we ev qedexeyên hevdîtinê tê çi watê û di van qedexeyên hevdîtinê de çi peyam tê dayîn? Yanî dewleta Tirk taybet yanî hikûmeta AKP û MHP ya faşîst dixwazin yanî çevî ewdî de milî navnetewî de an jî nava xwe de dixwazin qilifek yo ewdî yo bi tecrîtî Bi zagonî xwe yanî qaşo em dewletek yo hiqûqî ne em hiqûq alî hiqûq de bi tiştê dikîn û Rêber Apo ew dî cezoyî bi disiplîne heye û îşte nedenî xwe eve ye ji ber bi çendê hevdîtin nûyên kirtin dixwazin qilifek yanî borî direw tabî kes ji bi tiştê bawer nakitin. Niha nedenî xwe êk jê yanî. Î esasî ev e her kes niha Kurd û Tirk jî û dewletên dî jî în Rojhilato Navîn heta cîhan hemî dizanin yanî kilîla çareseriya pirsgirêka Kurd Rêber Apo ye. Rêber Apo dikoritin bi pirsgirêkê şekilge demokratîk, wekhev, aştiyane bi pirsgirêkê hel bike, çareser bikitin. Eve eve her kes bi tiştê dizonitin, her kes dibêje tîş. Niha hikûmeta ewdî ya AKP û MHP ji bo kursî xwe, ji bo berjewendî xwe, ji bo bimênin ser desthilatdarî rêbazek yo înkar û îmha li ser civaka Kurd dimeşênin. Yanî naxwazin ev pirsgirêka Kurd çareser bibitin. Di ewdî de Tirkiye de huzûrek peyda bibitin, selahetek çêbibitin, birotîkiya gelan çêbibitin. Yanî civak nav xwe bi xwe de hevîdî hezaran sal e tê de jiyan dikin. Aslında navbera civakê de ti pirsgirêk nîne. Niye hikûmete dewlete bi tiştê ewdî dikitin ew jî ji bo ewdî yanî alî şîdete ev hikûmet ewdî kiriye bijortiya ha ji ber wê çendê ji bo yanî dizonitin hikûmeto ewdî yo AKP û MHP eger ev tecrîd robitin, eger hevdîtin çêbibitin, eger diyalogek yo Rêber Apo ji derve re çêbibitin Wê ev pirsgirêk ew dî bibitin û akp û MHP wê winda bikitin. Ev e nedenî xwe êk jê î esasî î yanî dewlet û tirkon êk jê ew e ye. Yanî şîdetê de, înkarê de, îmhayê de, qetlîaman de îsrara wan heye. Te gihê. Ê tirsin dibêjin Rêber Apo dê ew dî bitin. Te dê ev e Yanî 25 salî je Rêber Apo di zîndonê de îdî artiq deng ji derve têtin milê Ewropa û cihên dîtir gehîşte ev ewdî he îdî artiq demekî ewdî î Rêber Apo hin alî wan în hiqûq în alî mafên mirovan hin yanî î hêviyo îşte derketin û filanî bavan Ewropa hin ev xolo nehên în ewdî mafên girtiyan vesaire demê wan îş hinek hatiye hinek dewlet û tirko ji ve ewdî dibitin. Nedenî xwe êk dî jî heye hebûn. Ev e ev e çi ye? Niha mesela belkî berê de Rêber Apo ev tiştê ji oşkere kir vê ev oyariyê ev şiyariyê dît wê yanî kaoso di cîhanê de çê bibitin felaketên cîhanê de peydo bibitin nedenî xwe Rêber Apo ev tiştê ew dî pêşî de guhd wê. Mesela niha şerî navbera Ukrayna û Rûsya de. Niha mesela şerî Filistîn û Îsraîl giştî. Şerî ewdî de î nizonim Sûriye de. Î dîso nizonim Yemen, î nizonim Lîbya vesaire. Yanî giştî cîhan di nava ewdî de ye. Yanî kaoseke de ewdî dikir. Eger Rêber Apo mecalî wî î ewdî vevitin, î ji derve vevitin, yanî dîso di van mijorona de, van meselona de çareserî, çözüm, wê ewdî bigir û nedenê xwe î esasî î van kaos, krîz û nexweşî û qetlîaman û şerane derê têxitin, Ewî ji xwe re xeterî dibînitin. Ew yê kî kîjan ew pergolo ma kirî behsa ew ji bo çendê xeterî dibînin û dixwazin qilifek ê ew dî ê qaşo wey wey ji xwe re rawo bikin ji derve jî bêjin wek ewî dî tirgê virrik direwik kir Adalet Bakanî got nizanim tecrîd dike nînin ev tiştane kî dê bawer ke tî tu çi tu bi çi dayanaxê tu ve tiştê dibêjî te te yanî nimûne di cîhanê de nînin tiştê ku heve Sê sal e nev malbata televînik dahî bi kes re ew dî nehatiye kirin. Yani göz göre wey wan gotî virû direwîn hûsû dikin welhûsil dixwazin ji xwe re ew dî qilifik çêbikin ku yanî ev ew xwe wek alî qaşo dewletê de rewa be. Belê em gelek spas dikin. Mamoste Zekiya hûn wek mamoste û bi taybet jî wek jinekê Kurd bêdengiya spîtî û saziyên ku dibêjin em mafê mirovan taybet jî mafên girtiyan diparêzin çawa dibînin? Bêdengiya spîtî û eşkerenekirina raporên li Îmraliyê tê çi wateyê li gor we? Belê mamoste jî gelek tişt girêdayî tecrîdê anî ziman. Yanî CPT bi xwe eger li gorî rêgez û qanûnên. Gerdûnî yên mafê mirovan eger mirov bigire dest niha bi xwe divê di mehkemeyekê re derbas bibe. Ji ber ku qanûnê ku em bêjin îşkenceyê ku li ser rêbertiya me tê meşandin ew bi xwe pê binpê dike. Ji ber ku navê bi xwe ji bo yanê em bêjin saziyekî li dijî îşkenceyê sekinîne. Yanê ew sazî eger karê xwe pêk nayne. Ji bo çi heye? Yanî tenê formalîte ye navê wê. Ji bo wê jî yanî erk û berpirsyartiyên ku dikeve ser em bijîn CPT'ê yanî divê yanî di demek nêz de pêk bîne. Ji ber ku niha şert û mercên ku rêbertî tê de ev ji sê salan zêdetir em bijîn di tecrîdeke girankirî de heman demê de em bijîn her meh cana her heftê em bêjin sezayê disiplînê lê tê birîn bi tu şêwayan em bêjin hevdîtin bi Ne malbat ne jî em bêjin parêzerên xwe re nayê kirin evane hemû bi xwe sûc in. Yani li gorî em bêjin dezgehên mafê mirovan ev sûceke em bêjin nayê qebûlkirin e. Ji ber ku te wî navê xwe kiriye divê tu bi wî karê re rabî. Ji bo wê jî yanî bêdengiya CPT ez xwe wek vî şeklî dibînim yanî berdewamiya wek komployê ez digirim dest. Ji ber ku niha eger erkê ku berpirsyartiyê ku em bêjin Parlamentoya Ewropa ya Mafên Mirovan vê erkî daye te û tu nikarî li beramberî vê bisekine tê wateyê ku em bêjin ew dewletên ku em bêjin komplo li ser Rêbertî dayîn meşandin û heya em bêjin di girtina wê heya derbaskirina Tirkiyeyê de erk girtîn ser xwe û niha jî em bêjin piştgiriya wê dikin û alîkariyê didin wê ji bo wê jî yanî CPT nikare em bêjin Rehet erkê xwe yanî erkê ku kirî bi xwe jî dizane. Bi xwe em bêjin lêkolîn wê derê dame şanda şert û mercên ku rêbertî tê de bi xwe jî dizane. Lê ji ber ku berdewamiya wê komploya ji bo wê jî nikare em bêjin daxuyaniyê de bide diyarkirin ku rastî di tecrîdekê re derbas dibe. Ji bo wê jî ev yanî em bêjin di asta cîhanê de gerek em bêjin bertekekî li beramberê CPT bile bê sekinandin. Niha em bêjin wek gavekî dewleta Îspanya em bêjin gelek dezgehên xwe nêzî 81 yani vê demê dawê de derketin dibe 81 em bêjin sazî û dezgehên xwe de em bêjin name nivîsîn de ji bo CPT divê derhal em bêjin bikeve tevgerê ji bo yani ev tişta ku tê dike yani bêmafî ye. Sûc e sûc e yani eger Li gorî rastiyê biçi tê CPT nav xwe divê mehkemeyekê re derbas be. Mehkemeyekê em bêjin ne bi edalet, edalet bi ehlaq tê em bêjin destgirtin. Eger di wê edaletê de ehlaq jî nebe nabe çareserî. Ji bo niha hemû jî bêehlaqiyê dikin li beramberê em bêjin Ne tenê Rêbertî. Di kesayetê Rêbertî de em bêjin gelê Kurd digire dest. Ji ber ku ev tecrîd em bêjin di kesayetê Rêbertî de gelê Kurd hemû digire dest. Niha sûcê ku pêk tîne mecbûr in ku dibê yani tişta gerekçeya ji xwe re dîtîn piştî ku em me karê xwe ji wê derê xilas kirî nî ev ceza hatiye dayîn. Ev tiştekî derew e. Beriya wê jî ew ceza hatine dayîn. Lê bertekekî li beramberî wî nehat sekinandin. Em bêjin hemû raporên ku nivîsî eşkere kirin ya Îmralî çima nayê eşkere kirin? Ev yanî bi xwe guman di serê mirove de dide çêkirin. Ji bo wê jî yanî wek jinekê ez yanî vê wek bêehlaqiya em bêjin CPT digirim dest û bêmafiya ku em bêjin dibêjin ku em mafê mirovan diparêzin saziyên ku dibêjin em mafê mirovan diparêzin em li em bêjin girtiyên ku di zîndanan de em bêjin li miletê ku em bêjin ji alî dewletên dî ve tên em bêjin dixin astekê ku nekarin li xwe xwedî derbikevin û mafê xwe biparêzin em li wan xwedî derdikevin ev Yanî ji rastiyê xwe pir dûr e û wek şermekê ji bo ji bo hem Neteweyên Yekbûyî, ji bo CPT, ji bo Parlamentoya Ewropayê yanî eybekî pir mezin e. Ji bo di ji bo wê jî di demek nêz de divê bi karê xwe ve rabin û xetayên ku heya niha kirîn yanî ji xeta zêdetir sûc e, sûcekî ku kirîn divê neyên berdewamkirin. Belê gelek spas dikin. Mamosta Hesen ji bo ku ev tecrîd bê şikandin û Rêber Apo bi fîzîkî azad bibe, li her derê Kurdistan û dervê welat gelek çalakî hene. Niha jî hûn li Mexmûrê di çalakiya nobetê de ne. Hûn çalakiyên heyî çawa dibînin û wek gelê Mexmûrê çalakiya we çawa derbas dibe? Niha çiyan Kurdistanê de berxwedanek bêhempa tê meşandin. Bin şert û zirûfên zor û zehmet de. Li hemberî yanî çegîn pir pêşketî. Li hemberî yanî gazên jehre. Niha NATO giştî. Niha sîlahên ewdî modern în pêşketî în herî ewdî cîhanê de destî NATO de ye. Ev sîlaha li hemî li hemberî PKK tê şixulandin. Li kê derê tê şixulandin? Zapit tê şixulandin, Metîna tê şixulandin, Xaxorkê tê şixulandin, Heftanînê tê şixulandin, Voşîn tê şixulandin. Yani li derê pekî li hemberî wê kê heye? Li hemberî wê yanî tenê enson heye. Destî wê de qilêşik heye, el bombeyek heye, vîkîsîk heye. Ji dervî ve yanî yanî hevsengîke pir ne ewdî heye di vê ewdiyê de. Ev îş eva başli başina yanî cîhanê de Yani mirov dibêjit çawa nav bikitin mirov nizanitin. Yani te hêzek quwetek wiha te dibî ser ev kesane kiye çi ye? Tenê tenê hinek mafên xwe ji bo hinek ewdî jiyanek yani hinek ewdî bit. Ev li hemberî ve û têk diçin. Ew hêz û quweta ew qas em bêjin îşte NATO de dewleta Tirk e ya hêza duyemîn ew nizo çi ye. Ev hêzê têk diçitin hemberî îradeyê. Hemberî îrada du kes û sê kes û çalakiyên tên kirin duzeya du kes û sê kes û çor kes û de tê dikirin. Felaketên pir mezin, qayibên pir mezin Dewlet û Tirkon jiyon dikitin. Yani de ew wan de yani tiştek pir acêv peydo dibitin. Şoş dimînin, nizanin çi bikin. Dikevin evdî ki panîkê yê wesin evdî. Ev êk yo divê şevir. Ne çalekiyo ya dewlet û Tirkon işte diguetin. Süleyman Soysuz diguetin işte. Em reqem û pêlova wan zor nizo çî bifirine. Çalakiya heval Rojhat wan heval Sara wan taybet. Yani dewlet û Tirkon virû direwîn wan oşkire kir. Ew çalakî. Herkes yani navê dan xwe digema neştî nizo çi. Eve eve PKK guh di wan guh dewlet û Tirkon kengê em bixwazîn kû derê em ê çalakî peyînî. Heval Rojhat wan ve tiştê heval Sara wan ve tiştê ew dî kirin. Ne em ve alî em ji dilî can ew berxwedana wan û tekoşîna wan em silav dikin. Ev ew ew her tiştî me. Ew î î me ew dît ke fakat pêwîst e mirov wan nehêle tenê. Yani ew ew berxwedana ew dikin zaten ew diya xwe yê bi canî xwe dikin sîper. Ew berdewamiya çi ye? Berdewamiya çalekiya Mazlum Doğan e. Ev rihî fedoyo ne. Tu çare dî ya Mazlum Doğan nevî rihî xwe fedo kir ji bo civaka xwe, ji bo xaka xwe, ji bo giştî miletê xwe. Mazlum Doğan kê nehiştinê çalekiyo we bimênitin ew dî? Şêvo çoron da. Şêvo çoron da heval Ferhat wan, heval Mehmûd wan, heval Necmî wan. Robîn Saxa berdewamî û çalekiya Mazlum Doğan kirin her çu heval. Ê piştî wê çi çêbî? Hevalî Kemal Pîr wan. Berxwedan û zîndan û merê xwe bide di zîndana Amedê de Diyarbekir de cuntaya faşîst ya 12 îlonê têk çû. İtiraf kirin. Gumawan do kir. Ev heqîqet ya. Demek ki berxwedan berxwedan dizanî dagirkerî têne dîs. Ev ne em em çalakî yo yo evdî yo çiyo yo zîndanan vi çerçevê de. Ne civaka Kurd. Civaka Kurd yani işte Rojavayê Kurdistaniye, Şengoliye, Mexmûra, evdiye yani Ewropaya, Kurdistan û dervê Kurdistane çalakiyên heyîn. Mirov ev ne yanî heta astekê mirov dikoritin yanî değer qîmetê van çalakiyane heye. Fakat heval ne bas e. Encam em digirîn one ne. Berxwedan ew dî çi one li zapı çi one. Pêwîste. Ew dî wesûvitin. Cizîr wesûvitin. Li Diyarbekir wesûvitin. Li Maxmûr wevitin. Rojava wevitin. Çünkü ev hareket wesû gelî gerîla hev re gihişt va astê. Em salên note serhildanîn Cizîrî, Nisêbînî, Lîce vesaîre van derone em em bênîn bîra xwe. Dibin ew dî kontur hêzîn kontur gerîla da. Taybet mesela tê bîra me wan salan rejîma faşîstî ya ew dî Tansu Çiller û ya Mehmet Ağar û kiryarîn wan în ew dî ew qas însan avatin bîrîn asî Berxwedan ew dî nekir dijî we yanî her ku diçû PKK pêş ket mezin dibî çawa mezin dibî veyra destî hev girtin çalakiyên xwe astek wek hev de pêş têxistin dewlet û Tirkon 6-7 hikûmetên wan salî notida heta 2000 têk çû. Erê mesela evel Maxmîr mesela demek pir dirêj e yanî yê heyn çarek nehîş berdewama em xweş mamosta veyre û nehîş grûbik mamostayan yê çalekî de cihê xwe ew dîtin girt du nişimliye her dem yanî ji bo Rêber Apo her tim meş û mitîng û vesaire ev tiştone Maxmûr tê kirin. Maxmûr rêbertiya xwe ve girêdayî ye, Maxmûr şehîdên xwe ve girêdayî ye, Maxmûr hereketa xwe ve girêdayî ye, Maxmûr welatparêziya xwe û du no didin ew diye. Feqet wellahî heval Maxmûrî jî, Şengalî jî, Rojavayî jî, Ewropayî jî rihê ew dî î zapû î zîndanan berxwedana wan pê re nevik yek yanî azadiya Rêber Apo û kesatiya Rêber Apo dî azadiya me em nikorîn ew dî bidî. Çünkü tu dî çare tu dî rê destî me de nemaye. Tenê berxwedana. Eger berxwedan te gur kir, te geş kir, te bilind kir, te bersivek cih da ji dijmin re te do tu wê ser bikevî. Çerçevekê wesan de mirov çalekên xwe êdî bike û çalekên nû holî hozirîş elbette pir binirxin û em ji dil û can hemyanî silav dikin û serkeftinê ji hemyorê jî dixwazin. Belê gelek spas dikim. Herî dawî em bangên we bigirin ji bo ku ev tecrîd bê şikandin û Rêber Apo bi fîzîkî azad bibe, rol û mîsyona dikeve li ser taybet jin û ciwanan çi ne? Mamoste jî dalî em bêjin banga xwe de gelek tişt da diyarkirin. Berxwedan dibe serkeftinê û ev berxwedan rastî jî di kesayeta kesên ku em bêjin Li şert di şertê herî zehmet de li çiyan de em bêjin şerekê ew qasî pîrozane didin meşandin di kesayeta wan de diyar dibe em minnetdarî wan in û heman demê de ev berxwedaniya pir mezin li zîndana jî berdewam dike em minnetdarî wan in jî lê em wek civak em jê re nabin bersiv rastî jî em bêjin berxwedaniya ku li çiyê û li zîndana têt meşandin em jê re lawaz dimînin çalakiyên ku tê kirin lawaz tê mayîn. Bi taybet em bêjin yani bi hezara gerîlan li serê çiyan heye. Dayik û bavê wan, xwişk û birayên wan. Heman demê de bi hezaran mirovên me yani em bêjin berxwedanvan li zîndanê hene, malbatên wan. Em bêjin di her parçeyê Kurdistanê de evane divê yani ez wek kes bêjim divê ber derê em bêjin saziyên ku Pê re eleqedar divê neyê li şiban bale. Malbatên ku girtiyan divê li ber derê em bêjin zîndanan hemû bi hev re bi yek dengî bi wan yek û heman demê de malbatên gerîlan jî li kêlek wan piştgirî da wan wan. Li parlamentoyên Ewropa de divê em nehêlin ew jî karê xwe bidin meşandin. Madem ku ji me re huzûr nahêlin divê em jî ji wan re huzûr nehêlin. Ev erk divê bikeve ser milê me. Heman demê de em bêjin li Şengal, li Mexmûr, li em bêjin Rojava Yani em hinek vî alî de piçek dî bi şanstir in ji ber ku yani tu zoriyek astekî pir zêde der ser me nîn yani çalakiyek ku em dikin pir lawaz dimîne. Divê em di hîn astekî bilindtir de em bikarin li rêbertiya xwe xwedî derbikevin. Tişta pêwîst em ji bo wan bikin. Yani wek kes banga min ew e her kes bi erkê xwe ve rabe em Di kesayetiya fîzîkî ya azadiya Rêber Apo de em xwe azad bikin. Em banga we jî bigirin. Em deyndorî rêbertiya xwe yî. Ê em û nêva astê rêbertiya me ye şehîdîn me yî. Yanî. Em pêwîst e erk û berpirsyartiyên xwe cih bînin. Em deyndar în. Em lazim e deynê xwe rakîn. Ev deyne çawa tu rabitin? Dê berxwedane tekoşînê rabitin. Lazim e şev û roj em yanî Niha rewşa Rêber Apo tê de em em qiyasel nefs bikin. Yani her kes Kurdek bila xwe bêxitin wi ceh de. 25 salan ey bora 16 metre qere de navbera çor dîwaran de. Yani çawa jiyanek çawa ne û ew qaş me re keda we heyî, ew qaş me re xebat kirî, ew qaş me re zorî zehmetî. Yani jiyana Rêber Apo em Rêber Apo çi xwe ye? Çi ji xwe re? He? Yani wek hinek xayînan qesr û qusûrî nû hey. Ji xwe re bonqî nû hey, nizoçîgî nû hey. Tu tiştê xwe nî Rêber Apo her tiştê xwe doya me. Doya civokê, doya toplumê, doya miletê xwe, doya insaniyetî. Em ji bo vê yekê em deyndorî wî in, em lazim e deynê xwe rakîn. Her kes çi jê têtin we bike pêk bênitin em ê teyde veyde jiyana ku em dixwazîn peyda bikîn. Jiyana ku Rêber Apo em fêr kirî em ê dest bêxîn. Em dîsa bi vê bûneyê spasiya we jî dikîn. Spasiya giştî kedkarîn radyo, xebatkarîn radyo hemiyan dikîn. Ji bi derê em silavên xwe în germ taybet ji bo Rêber Apo, ji bo şervanên azadiyê, ji bo dîlên azadiyê în zîndanan û hemû miletê welatparêz, hemû miletê Kurd ê li onora xwe, şerefa xwe, heysiyeta xwe derdikevitin. Em ji dilê can hemiya silav dikîn, ji hemiya re serkeftinê dixwazîn. Sipas. Ji ber nirxandinên giranbiha em gelek spasiya we dikin. Sipas. Sipas dikin. Belê guhdarvanên me yên hêja, em di vê xeleka bernameya xwe de li gel çalakvanên çalakiya nobet ya li Wargeha Şehîd Rustem Cûdî ya Mexmûrê bûn. Me bi mêvanên xwe re qedexe hevdîtin û tecrîda girankiya li ser Rêber Apo bi berfirehî nirxand. Em li vir gihiştin dawiya bername xwe Rojava Mexmûrê, heta bernameyek din bimînin di nava xweşiyê de, dem baş. Rojeva Mexmûrê.